Îro 29 Cotmehê salvegera damezrandina Komara Tirkiyeyê ye. Dîroka fermî vê yekê wekî rojekê azadiyê û rizgariyê vedibêje. Lê ji bo Kurdan ev destpêka înkarkirinê ye. Di dewleta nû de Kurd tune hatin hesibandin, zimanê wan hate qedexekirin, axaftina bi Kurdî sûc hate dîtin, Kurd ji mafê bi zimanê xwe fikirîn, fêrbûn û afirandinê hatin mehrûmkirin. Piştî bedelên mezin, êdî kes nikare hebûna Kurdan înkar bike. Kurd û Kurdî rastiya van axan in, jiyankirin, hînkirin û pêşxistina vê zimanê ne xêr û lutf e, maf e. Di hiqûqa navneteweyî de perwerdeya bi zimanê zikmakî mafekî bingehîn e. Ger gel bixwaze bi zimanê xwe perwerde bibîne, erkê dewletê ew e ku vê yekê pêk bîne. Divê êdî Kurdî jî bê naskirin û bigihîje statuyeke fermî, li dibistan, zanîngeh û dadgehan bê bikaranîn. Çimkî ziman nasname, maf û hebûna gelê Kurd e. Niha dema wê ye ku mafên ku soz dabûn lê nehatibûn dayîn bidin Kurdên ku bi hev re komar ava kiribûn. Wê demê 29 Cotmehê ji bo Kurdan jî dikare bibe watedar. Welatê xerîbê derdekî pûçî bê dermanî lo birayê Qerebala xwe bê heya dunya xwe şava be Keder û keser û mereqa me hemyanî lo ye bê hoy hoy.